Lawkê min jî emrî 14 sal û 4 meh e. Wek vê xelkê derket parastinê. Roja duşemê, sêşemê, çarşemê çar pênc saeta çû dihat malê. Heşt û nîvê êvarî çarşemê min jê lêxist. Saet neh em lêxistin got lawkê min teexirî ka wer got va ez hatim. Neh pêvê min dî telefon hat girtin. Bû 11, bû 12 ez bûm ser agir. Ez çûm bi meşê hewaciz çi haciz Salihiyê li min fî hebû ez lê geriyam layê xwe nedît. Ez çûm bi hevalê wî re, hevalî got wela me dît. Wî xistin vanekê de nêzîka hacizekî ê ciwanê şorişger, wî xistin vanekê de wî birin saet nehê bi şev bi roja çarşemê. Layê min qasir e, layê min zarok e, biryar peyda kiriye. Çênab qasira bibin. Bi çûm çend cem çend kesa, me bi çend kesa telefon iştexilî got layê te hîn got got li cem wan e. Ji mir gotin cem ciwanê şorişger e. Layê min telefona xeriştextiye ye û di kezeba min şewitiye. Layê min ev ê mezin û ev lawkê min tenê ye 14 sal û 4 meh e. Kezeba keskî neşewite. Lawkê min ê medreseyê xwendina xwe dike zîrek e. Ez ev çarşemê min xwarin nexwarî kezeba min şewitiye. Ez ê bi hêvî me, ez ê bi hêvî me veger. Ez xwe davêm Cerînal Mezlûm Ebdê. Ez xwe davêm heçî kurdê hurrî şerîf, ez xwe davêm îdara Qesedê, ez xwe davêm îdara Zatî. Giş giş min mesilî malbatê min in, ez xwe davêm wan, ez bi hêvî me, ez bi hêvî me, ez bi hêvî layê me. Ez bi hêviya we me, bi hêviya hemû kurdan me. Welatê me yê, em daxa welatê xwe diman.